Derheqê komkujiya li Berx Botanê temaşevanên hêja di van kêliyan de Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî nivîsek belav kiriye tê de gotiye em sersaxiyê ji malbatên qurbaniyên ku di evê êrîşê de canê xwe ji dest dane bi taybet a li gundewarên Kobanê û hêvî kiriye ku birîndar jî bi rengekî lezgîn şîfa bibin. Di vir de bîner nêja Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî gotiye ev sûcekî li dijî mirovahiyê ye ku dewleta Tirk li wê derê pêk aniye. Di heman wextê de bang li hikûmeta demkî ango desthilata Şamê dike ku bila berpirsyartiyên xwe bi cî bîne ku hemwelatiyên wê ango hemwelatiyên Sûriyê li ser destê hin dewletên din tên kuştin. Her wekî Ebdî dibêje ku em bang li koalisyona navneteweyî û hêzên çalak an jî ên garnator li Sûriyê dikin li vê derê ku van sûcên li herêmê wan pêk tên rawestînin. Her wekî Ebdî gotiye êdî rawestandina şer û hemû operasyonên çekdarî bûye pêdiviyeke jêneveger li ser erda Sûriyê. Da ku ev pêvajoya veguhêz li Sûriyê bi ser bikeve û pêvajoyeke aram û ewle bi ser tevahiya welat de were. Ev nivîsa Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî ye ku di derheqê komkujiya Berx Botanê de belav kiriye Bîner Neja lê xala girîng ew e ku bang li desthilata Şamê kiriye ku berpirsyartiyên xwe bi cî bîne ji ber ku hemwelatiyên wê ango yên Sûriyê li ser destê dewleteke din tên kuştin û ew heta niha bêdeng e. Bi rastî jî heta niha tu helwest ji desthilata Şamê derneketiye piştî ev komkujiya ku doh li Kobanê pêk hat.